Dîrkevîn ji pirsgirêk û aloziya taybetî jî behsa seqayê bikîn û ketina befreke zor li navçeyên Kurdistanê. Hevkarê me Mesûd Mihemed herdem ez bawerim sûnd xwariye divê cuda be. Yanî xelk çe nav befrê bi taybetî jî li ser erd û çiyayê Gare jî bi taybet ez behs dikim li navçeya Sersinkê. Lê Mesûdê hevkarê me çûye di nava firokeyê de li esman. Yanî sehtke hewlatiyan ka çawa qesta navçeyê kiriye navçeyên geştyarî zanyariyên zêdetir hevkarê me Mesûd dibêje. Û deverên sinorî yên parêzgeha Duhokê bi taybetî ev deverên befrîn çi befrekê baş bariye. Ji ber vê taybetî di rojanên bihên vedan de xelkekî êkcar zor qesta vî çiyayê diketin ji ber ku gelek şînwar lê hene, gelek cihên xweş lê hene bi taybetî befreka baş bariye. Ev êkem pêla befrê ye ku li vî deverê barî be ji ber vê ji we kiriye ku serinca geştyara rakêşaye. Eva hûn dîmena de dibînin, eve niha dîmenên rê ne, ev rêya Beraşê û Spîndarê ku çîte binê Çiyayê Garey. Wek ku hûn dê di van dîmenan jî de dibînin ku xelkekê car zor, rêjeyeka zor a torombêla di rê de ne, merema wê çendê ku qesta Çiyayê Garey bikin. Ev devera herî devera devereka befrîn e, yanî yekem pêla befrê salane li vêrê dikevîtin. Ji ber vê jî ev geştyarê têne vêrê ne bi tenê xelkê parêzgeha Duhokê ne, belkû parêzgehên Herêma Kurdistanê û Taybetî yên parêzgehên yên Iraqê ne, rijeka zora vana grûpên geştyarî yên Ereban e ji parêzgehên Neynewa û parêzgehên Bexda û Besra û gelek deverên xarûna ve rasta Iraqê qesta va ciha dikin. Ev e dîmen in wek hûn dibînin di van dîmenan de ku rêjeyeka yekcar zor ya torombêla dirust bûye. Her çend e rêveberiya trafîkî ya parêzgeha Duhokê di hewlek wê çendê de ku rêkxistinekê bixîte va cada da ku qerebaxiyeka zor li ser va cada dirust nebîtin. Lê ji ber hatina rêjeya zor a geştyaran wek hûn dibînin qerebaxiyeka zor li ser cada dirust bûye. Her çend e polîsên trafîkî her navbeyn navbeyn rawestiyane ji bo rêkxistin û sîstemê trafîkî di nava va cadan de. Çiyayê Garey û devera Amêdiyê bi giştî salane nêzîkî 100,000 geştyar qesta va deveran dikin. Lê di ev sala de ji ber koronayê diyar e ku nêzîkî 60 heta 70,000 geştyar qesta va ciha kiribûye. Ji ber vê jî ev sala ev sala de rêjeya geştyara kêmtir bûye lê digel hatina befrê digel hatina befrê ku rêjeyên geştyaran dibînin bi şêwekê berçav bilind bûye. Ji ber vê jî vê we kiriye ku ev sala de yekem hatina befrê ku xelkekê zor qesta va ciha biketin. Lê wek me amaje pê kiriye heta ku gihîte binê Çiyayê Garey qerebaxiyeke yekcar zor ya trombêla dirust bûye. Berê me Mesûd Mihemed bû, bi taybetî jî li esman hem çiyayê Gare hem jî navçeya Sersinkê pîşan da bafireka zor bariye, befra xêr û bereketê be. Xelkekê zor jî bi taybetî jî li naverost û başûrê Iraqê serdana Herêma Kurdistanê kiriye, bi taybetî jî ew navçeyên befir lê dibarî pêviya demên xwe ji bo geştyaran pêviya vegera silametiyê ji bo wan, bi taybetî jî dema rêkê de êdî hêdî hêdî êdî bûye şev tarî bûye, pêviya silametiyê ji bo vegera hemî geştyar û şofêran zêde ageh ji xwe hebin, taybetî jî li dema vegerê. Zor spas ji bo hevkarê me.